Barzani ailesine de KDP'ye de sesleniyoruz. Kürdistan'ı düşünmeyen, Kürdistan'ı hareket etmeyen kaybetmeye mahkumdur. Buradan Kuzey Kürdistan halkı olarak bu tutumu kınıyoruz ve sonuna kadar kazanımları korumak için mücadele edeceğimizi bir kez daha belirtiyoruz. Türkiye ile girilen bu ilişkiden bir an önce vazgeçmelidir ve Kürdistan'ı düşünmelidir. Ve sonuna kadar Şengal halkının özgürlük mücadelesinin yanında da olduğumuzu belirtmek istiyorum. Rojava, Rojhilat û Başûrê Kurdistanê ku êrîşê AKP, MHP faşîst heft sala li Bakurê Kurdistanê û tevayî hersêk parçeyê Kurdistanê ku dide meşandinê ev êrîşana qirkirina ji bo qirkirina gelê Kurd e, bo dagirkirina erdîgariya Kurdistanê ye. Hem hember van metîngera, hember van dagirkera, hem jî hember şirîkê wan yê pêşeroja Kurd û Kurdistanê boy menfaatê xwe, boy pera yê ku difroşin gelê Kurd îro ev roje gere li wan re bibe bersêveke xurt.